هەفدەمی نزیکبوونا دەستپێکردنا هەڵبژاردنên serokatiya Sûriyê ku biryara ji aliyê rejima Sûriyê ve were encamdan. Bereya aştî û azadiyê helwesta xwe ji van hilbijartinan daxuyanî û daxwaz ji Sûriyan kir tu kes beşdariyê di wan de neke. Daxwaz ji civaka navdewletî jî kir hilbijartinan red bikin, tu danpêdanê jî pê nekin. Roja şemiyê 15 Gulana 2021 bereya aştî û azadiyê daxuyaniyek derbarê hilbijartinên serokatiya Sûriyê derxist. Helwesta xwe ji hilbijartinan daxuyanî û got encamdana hilbijartinan sifkatî û istifzazeke ji gelê Sûriyê re û gaveke neyasayî ye. Berovajiyê biryara 22/54 a navdewletî ye. Di daxuyaniya bereya aştî û azadiyê de wiha hatiye. Rejima Sûriyê di proseya reva berbipêş de berdewam e. Xwe ji çareseriya siyasî a ku biryarên navnetewî di pêşiya wan de biryara Encumena Ewlekarî 22/54 dide alî. Ew yek xuya ye ji riştbûna rejimê di encamdana hilbijartinên şêweyî ew jî berdewamiyeke ji pêkenokên referandum û hilbijartinên beriyan ha ku Sûrî hatin neçarkirin di beşdariyê tê de da ku deselata malbata Esed dirêj û berdewam bike û dubare deselata wê bisepîne. Berovajiyê daxwaz û viyana gelê Sûriyê koş bo azadî û romet û avakirina welatekî demokrat nû li ser prensîbên dadî, wekhevî, welatîbûna wekhev, hevpariya bi temamî di navbera hemî Sûriyan de ye. Herwiha bereya aştî û azadiyê got ku encamdana hilbijartinên serokatiya Sûriyê di vê qonaxê de bi piştevaniya hevpeymanên rejima Sûriyê gaveke neyasayî ye. Gelê Sûriyê dilgiran dike û viyana wî jî bin pê dike ji ber ku di rewşeke zehmet de ji derveyî viyana gelê Sûriyê serbixweyiya biryara welatiyan tê encamdan. Di demekê de ku cîografiya Sûriyê di navbera ertêş û milîsên biyanî de têda beşkirin û bêhtir ji nîvê gelê Sûriyê derbider û penaber de jî bi de hezaran welatî di zindan û girtîgehan de ne û bêhtir ji nod cisedî li jêr hêla hejarî û feqîriyê di Sûriyê dijîn. Di encama rewşa rûxandina aborî tevaya Sûriyê bi sedema şerê ku rejima Esed li dijî gelê Sûriyê dike. Di encama siyasetên karasatî ku ev bêhtir ji 5 saliye vê rejimê encam daye. Di dawiya daxuyaniya xwe de bereya aştî û azadiyê bang li hemî Sûriyan li hundir û derveyî welêt kir hilbijartinên rejima Sûriyê red bikin û beşdariyê jî têde nekin. Di heman demê de daxwaz ji civaka navdewletî û welatên xwedan bandor di dosyeya Sûriyê de kir van hilbijartinan red bikin, tu danpêdanê jî bi encamên wê nekin ji ber ku danpêdan bi encaman dê azarên Sûriyan bêhtir bike û dê matirsiya dabeşkirina Sûriyê û rewşa nearamiyê zêdetir bike û dê tevlîhevî û nakûkî li welatên deverê jî bigiştî peyda bibe. Herwiha daxwaz ji civaka navdewletî kir bê berpirsayetiyên xwe dêriya dubare vegerandina rêka siyasî û fişarê ji bo cîbicîkirina biryara navdewletî 22/54 bi hemî bendên xwe rabe ji bo garantiya destxistina vekwestina siyasî ji rejima sitemkar ji bo rejimeke demokrat li gor nerîn û hêviyên hemî welatiyên Sûriyê di azadî, dadwerî û aştiyê de. Ji bo Rêbaz News, Elî Umer.